Encumena Ewlekariya Navdewletî îro serbatê cêbicêkirina biryara Agiribesta Sûriyê û Xwetaya Rojhilat dicive û biryara cêgerê Emîndariyê Giştî yê Netewên Yekgirtî ji bo karobarên mirovî raportek pêşkêşî dewletên endam spartî rewşa xweta bikin. Encumena Ewlekariya Navdewletî şemiya borî agiribestek ji bo Sûriyê ji bo dema sih rojan ragihand û piştre Lavrov agiribestek rojî li Xwetaya Rojhilat ragihand. Wezîrê Derveyê Fransa Jean-Yves Le Drian ragihand ku Rûsya tenê dikare fişarê bixe ser rejîma Sûriyê ji bo pabendî agiribestê li Xweta Rojhilat bibe. Ew daxuyanî hat dema ku Le Drian li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsya re axivî. Ji alî xwe ve hin çalakvanên Sûrî ragihandin ku îro 46 êrişên asmanî ser Xweta hatin encamdan ku bi vê yekê agiribest bi dawî dibe. Ji alî xwe ve Encumena Parêzgeha Gundewarê Şamê ya demekî ragihand ku agiribesta Rûsyê armanc jê cêbicîkirina koçberkirina bi neçarî ye ku ev yek merema rejîma Esed û Îran e.